Cejna we pîroz be miletê me Kurd. Pir cejn heye di vê wextê de. Ê yekê miletê me Efrînê vegerî. Ê didiyê êsîr derketin duho. Ê siyê sibo cejna Newrozê ye. Ê çorê pir û cejna Kenîsa Kurdî ye bîstî Azarê de me elan kir. Wê îştê xwişk û birayê me em mê dikin û em dua dikin Kenîsa Kurdî li kêlek miletî xwe ye. Wê îştê kitabê pîroz ji me re hewl dide û Mesîh dibe tiştê kevin çû û tiştin ecer ez hatim bi we dim. Mesîh mîsalke ji me re tîne dibe tu nikanê bi parîk paçî kevin kincikê ecer persvan bike. Em nikanin bi adet û teqelîdê kevin werin heyatê miletî Kurd naka persvan kin. Wê îştê em mê dikin ji we re û ji xwe re. Em mê dikin em dibên Mesîh tu hat erdê te heyatek ecer da milet. Hev îmanê me ye, rihî pîroz werê hundir her xortikî û keçik me, her kalik pîrik li çar parçe Kurdistan me azad bike, heyatek ecer bi me dê, şabînek ecer bi me dê. Em şa dibin miletî Kurd em dibên Newroz rûk nîye. Em mê dikin vê tiştî rûk ni were ser miletî Kurd li çar parçe Kurdistan. Li noka taybet em dua dikin ji bo miletê me Kurd li Îranê hew jî azadiyê xwe bistînin. Miletê me Kurd li Tirkiyê wîn jî azadiyê xwe bistînin û em bi hevdu re navê Xwedêyî rastî pîroz bikin. Mesîh hat ku ez rê kim û ez kanim rêyê rastî li we bînim. Hev îmanê me ye û hev xwestekê me ye û em bi we re bibên cejna miletê Kurd pîroz bibe li çar parçe Kurdistan û xelasbûyîn ji Kurdistan re nibe bi navê Îsa Mesîh. Emîn.